Koçberiyê hestên min teqandin hevoka Zozan Muhemed romannivîsa Efrînê ye ku beriya koçberiyê bi deh salan dest bi nivîsandinê kiribû lê romana wê a yekê di şert û mercên dûrbûna ji welêt bi zimanê kurdî pişkivî ku Zozanê di 281 rûpelan de serpêhatiya êrîşa li ser Efrînê hûnandiye. Efrîname hest û fikir û dîroka Efrînê ye. Dîroka xemgîniya Efrînê ye. Yanî min bawer nekir ewqas hêz di min de hebe û ez ê kanibim meselan derbixînim. Bi rastî jî ku bandorî koçberiyê pir li ser min kir. Fe ev hêzo jî ji min re kir wek teqînê û teqand jî. Di di şexsê vê romanê de hat teqandin. Zozana ku bi zimanê erebî dinivîsand piştî ku ew fêrî kurdî dibe Êdî biryar distîne ku bi zimanê xwe yê zikmakî derbirîne û tevî ku wê endizyarî xwendiye lê bi fêrbûna kurdî re ew dipejirîne bibe mamoste da ku kurdî fêrî xwendevanan bike. Û ez bîm heyş neh sal 2012 an de ev zimanî kurdî didim xwendin fêrî zaroka dikim yanê fe ji bo werin xwendinê kurdî bikin fe piştî wê jî aniha jî zatî encam bêlî ye. Daxê tên pirtûkxaneyê, pirtûkan dibin, xwendekarê min tên mesela pirtûkê min dixwazin, ez diyarî wan dikim. Fe ji bo min yanî kêfxweşiyekî pir mezin e û min encamekî ji wê xwendinê 2012 an de wê tehediyê ku min kiriye min encam jê girt yanî. Zozan pir caran bê piştgir dima ji ber malbata wê meraq dikir ew tenê bi warê xwendina xwe re mijûl bibe. Lê Zozanê bi vîn da pey meraqa xwe û îro li derbiderbûnê xwedî gelek berhem e ku hinek ji wan çap bûne û yên din jî li ser rê ne. Romana yekemî min nivîsand bi zimanê erebî bî Feraşt li Buheyre bî navê xwe. Zot ya wel Efrînê ma. Ê dudiyê jî qirik ew bî Eyn Balût bî. Eyn Balût jî li cem min e heta niha ez dinivîsînim. Û ê sisiyê jî qirikên qetî bî di çapê de ye wa. Û ê çarê jî Efrîname ye. Û ê pêncê jî zatî min bi dawî kiriye wê di mehê sisiyê de wê çap bibe yan bi dawî bibe yanî xilas be di çapê re derkeve. Û ê şeşê jî min ozmîş kirî û min di nîvê de jî sikinandî hew jî kurdî ye ser kampê ye ew jî. Zozana Efrînî ku bi romana nivîskarê kurdî Yilmaz Guney pir bandor bûbû, hîn ji çaxa ku ew xwendevan bû, niha ew xwedî gelek berhemên ku bi zimanê kurdî ne. Û bi vê yekê ew dibe romannivîsa jin a yekê li Çiyayê Kurmênc, lê behreyên Zozanê pir in ku ew wêneyan dineqşîne, helbestan dinivîse û xwedî dengekî xweş e. Bêriya min meke mîna berê ji me hez meke Wextê çavêm çavê te ket Ber vî xwe çep ke min nas meke Nake nake rindam nake Newroz Reşo, Dengê Amerîka.